Navê min Dicle Hesen e. Ez wek jinek ciwan li kantona Kobanê silav ji jinên Başûrê Kurdistanê re dişînim ku îro bêdeng nemane û derketine kolanan e, meşa dirêj dest pê kirine li Behdînan heya Hewlêrê kê bimeşin û mertala zindî li dar xistine. Yanî gaveke pir pîroz e ji ber ku serokê me digot jin pêşeng e û azadiya gelê Kurd bi destê jinan e. Yanî em hîn em bandoreke pir mezin li ser jinên ciwan û jinê hemî dinyayê dike. Em jî wek ciwanên şoreşger û wek jinên ciwan me jî meşeke dirêj li Qamişlê heta Dêrika Hemku me dest pê kir. Sê rojan em meşiyan û ciwanê me yên ciwanê me Kobanê ciwanê her ciwanê me Sûrî çi wateyê Ereb bû çi yanî di her watayî de hebûn derbasî seferberî bûn. Meşa me yanî encameke pir baş girt. Gelek ciwan jî derbasî seferberî bûn çûn li kêlek gerîlayên çiyan bisekinin û welatê xwe û axa xwe û zimanê xwe biparêzin. Serkeftinê ji jinê Başûrê Kurdistanê re dikim û ez bangê her jineke ciwan dikim bêdeng nemînin ku li çi li Başûr bê li çi li Bakur bê rabin ser piyan dawa azadiya xwe bikin. Viqasa sal em bindest in, viqas sal em di bin êrişan de ne, ti carî yanî ranebûne, bêdeng mane. Hîro rabûne ku ji ber zanin êdîna yanî wext dem dema azadiyê ye. Dem dema dema bindestiyê nema, dema îşkencan û zilmê nema. Kê rabin azadiya xwe dixwazine, azadiya Serok Apo dixwazine. Ji ber ku vanê li serî çiyan ew jî ji vî gelî ne, ji vî erdî ne, ji vê axê ne. Yanî erkekî li ser milî me hemiyan e ku em li kêlek wan bisekinin, em pişt bi wan din, em wan tenê nehêlin. Ji ber ku wana xwîna wan ne erzan e û xwîna wan ew wê xwînê ji bo me dirjînine. Yanî ku çi ji dest me were jî em ê ji wan re bikin û li kêlek wan bisekinin. Zaten Tirkiye dagirker çiqas êrîş kir û milet koçber kir û kuşt û dizî kir û her tişt her tiştî bêehlaqî û tiştê pîs di dinyayê de tiştê herî qirêj dewleta Tirkiye dagirker kir lê hema negihîşte ti encamê. Gelê me yê Kurd gelekî welatparêz e, gelekî bi qîret û bi rûmet e, ber xwe da. Niha jî ti tiştek di dest de nema şerê taybet li ser ciwanan dixwaze bimeşînê. Bandorê ciwanan kaşkê ba xwe bi her hawî. Yanî şerekî taybetî pir qirêj e. Ez bawer nakim ciwanê me di bin vê bandorê de bimînin. Ciwanê me xwîna Kurd di canê wan de dimeşê, wê ber xwe bidin û ti carî jî kes nikane wan bixapînê. Ez bangî her ciwanekî Kurd dikim ti carî şerê taybet serî wan nemeşê yanî dawa azadiya xwe bikin, dawa heqê xwe bikin, dawa şeref û namûsa xwe bikin, bêdeng nemînin, derkevine kolanan, derkevine kêlek hevalê me Başûrê Kurdistanê derkeve mertalê zindî heyanî ku dewleta Tirk dagirker paş de vedikişê û êrişa li axa me neke. Tiştekî xwe li ba me tune ye. Va ax axa me ye, gel gelê me ye. Yanî ti dawî xwe li cem me tune ye. Em hezar sal jî here em ti carî wî qebûl nakin. Dewleta Tirk bi çi tê naskirin? Bi pîsê xwe tê, bi gemarî xwe, bi çi tiştî pîs? Dewleta Tirk bi vî tiştî xwe tê naskirin. Êrîşî Girê Spî kir, Serê Kanî kir, Efrînê kir. Ne vir de nesekinî, vir de têrê nekir, nesekinî îro li çiyan êrîş dike. Çira çiyan êrîş dike? Ji ber ku dizane li çiyan hebûn û tunebûna Kurd e. Îro gerîlayê me tên êrîş kirin. Em wek ciwan em piştgirî didin gerîlayê xwe. Îro Başûrê Kurdistanê ciwan rabûne ser piyan e. Em em bangaziyê me jî heye ne tenê ku ciwanên ciwan hemû rabin ne tenê ciwanên başûr bi destekî tenê çepik lê nakevin. Em ciwan gî bi destekî yek in. Çar parçî Kurdistanê em yek in. Em hîro dewleta Tirk bibin. Eger em ciwanên her çar parçî Kurdistanê ku em bibin yek em e welatê xwe jî rêzgar bikin. û serokê xwe jî azad bikin û dewleta Tirk bi vî awayî binkeve û dewleta Tirk tune bibe. Em wek Kurd em ku di zimanê xwe, dîroka xwe û hebûna xwe derkevin, em ê dewleta Tirk binxin ji ber ku dewleta Tirk dixwaze Kurdan wek Ermeniyan tune bike û wenda bike.